çapemeni û ragiştîra ev bu 4 salin ku tecrîdeke girankirî a ku di dîroka mirovahiyê da nehatî dîtin ji alî desthilatdariya faşîst a AKP û MHP ve li ser rêberê gelan Birêz Abdullah Öcalan tê meşandin. Armanca vê tecrîdê ev bû ku tevgera azadiya gel tasiye bike û gelê Kurd jî di qirkirinê ra derbas bike. Li hemberî vê plana qirêj tevgera azadiya bi duruşmê em ê tecrîdê bişkînin, faşîzmê hilweşînin û Kurdistanê azad bikin hemleyeke dîrokî a BHP hat destpêkirin. Bi vê hemleyê ra hem li çiya hem li zindana û derveyê zindanan bersiveke pir xurt hate dayîn û planê qirêj întîfaka faşîst a AKP û MHP hat hilweşandin. Bi pêşengiya parlamenter heval Leyla Guenda çalakiya greva birçîbûnê a bê dem û bê dorveger hat destpêkirin. Ev çalakî di zindanan da bi 7,000 girtiyên û 4 aliyên Kurdistanê bi dehan kesê ku ketin greva birçîbûnê berdewam dike. Di vê pêvajoya krîtîk û hesas da di zindana û derveyê zindana li hemberî vê tecrîda qirkirinê a ku bûyê rûreşiya dinyayê hemû heşt rêhevalên me çalakiyê fedayî û canbexşane pêk anîn. Gihîştin asta qehremaniyê serdem ev ve çalakiya dîrokî mirovahî û exlaqî di 3 Nîsanê da êdî kete qonaheke nû. Di ji vê dîrokî û pê ve 15 hevalên di zindanên da dest bi greva rojiya mirinê kirin. Ji vê saetê û şûn ve êdî veger nîne her deqîqe û saet bêdengiyê tê wateya mirinê. Bangawaziya me di serî da ji hemû kesê ku bêjin em mirovin xwedî wîcdanin pêwîst e dengê xwe bilind bikin û bibin dengê hevalan di çalakiya grevê birçîbûnê da. Dîsa bangawaziya me bi taybetî di serî da ji spîtî netewê yekbûyî hemû saziyên navdewletî ev e ku bê deng nemînin û nemin şirîgê vê sûcê mirovahiyê ê ku ji alî dewleta Tirka fasîst ve tê meşandin. Em weke gelên her 4 parçeyê Kurdistanê dibêjin ku em ê tecrîdê bişkînin, faşîzmê hilweşînin, Kurdistanê azad bikin û bi rêber apora azad bijîn. Bimre dagirkerî, bijî azadî, bijî berxwedana zindanan, bijî yekitiya gelê Kurd. Saziya Karkerên Mezopotamya Silêmaniyê. Vero, apo.